Ji stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr sê ye fermo giringtirîn sernûçe. Li Stenbolê û di encama krîza dil de mamoste û medyekar û xebatkarê Kurd Tewfîq Ebdulmecîd, endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye koça dawî kir. Li Kampa Domîz ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê, Rêxistina PDK-Sê semînerek siyasî ji kadir û endamên xwe re pêşkêş kir. Li Rojavayê Kurdistanê şepêleke derbiderî û penaberiyê dest pê kiriye û çalakvan û rewşenbîrên Kurd dibêjin, metirsiya valakirina Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Her wiha Rêveberiya PD derfetê dide bi sedan ciwanên ji Erebê Xumir da ku dezgehên wê de kar bikin. Dem baş. Mamoste û medyakar û xebatkarê Kurd Serkirde Tewfîq Ebdulmecîd endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye di encama krîza dil de duh dilê wî yê pak û nazik rawestiya û koça dawî kir. Kurtejiyan û xebata vê kesayeta niştimanî û kurdperwer di vê fîçerê de em ê bi hev re bişopînin. Dema ku mirov ji jiyanê bar dike û diçe li ber destê dilovaniya Xweda, Mirov di jiyana xwe de çi kar kiribe, bi tenê ew kar wek bîranîn û erşîfekî di hiş û ramanên dilê dost, heval, civak û miletê xwe de dihêle. Nexasim ku mirov jiyana xwe ji kok, ziman, netew, doza miletê xwe re terxan kiribe. Dibe jî ku gelek caran mirovên wisa ronakbîr û rewşenbîr di jiyana xwe de neyên xelatkirin, lê wek stêrkeke geş, wek bîranîneke herdemsax di dilan de dimînin û tên xelatkirin. Mamosta û xebatkarê Kurd Tewfîq Ebdulmecîd, endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, piştî çend rojan ji krîza dil ku di encamê de bi awayekî lezgîn ji bo nexweşxaneyekê li Îstanbulê hate veguhestin û mana wî di bin çavdêriyê de ta 48 demjimêran, roja Înê duwazdehê meha dehan 2018 dilê mamosta Tewfîq Ebdulmecîd yê pak û nazik rawestiya. Koça dawî kir, biryara roja şemiyê êvarî termê wî ji Îstanbulê bigihêje Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û beşdariyeke berfireh ji serkirde, kadir, alîgirên Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, her wiha serkirdeyên partiyên Encûmena Niştimaniya Kurdî, Nûneretiya Herêma Kurdistanê, kerwanê merasîma cenazeta Xwedêjêrazî serkirde Tewfîq Ebdulmecîd. Ber bi Qamişloka Rojavayê Kurdistanê ve biçe, da ku li ser xaka Qamişloka Evînê bi xak were spartin. Mamoste Tewfîq Ebdulmecîd temen 66 salî bû. Ji biçûkaniya xwe ve wek xebatkarekî wefadar xizmeta miletê Kurd û doza Kurdî dikir. Nêzîkî 35 salan mamoste bû. Piştre xwe ji ragihandina partiya xwe re Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya vala kir. Da ku bi hemî guhpêdan û pisporiya xwe medyaya PDKSê û rojnameya Dengê Kurd ku niha bi Kurdistan tê naskirin pêş bixe, karîbû bigihînê asteke pir baş ku ew rojname bû cihê şopandin û guhpêdaneke mezin ji aliyê xwendevan û nivîskaran ve li Rojavayê Kurdistanê û derveyî welat. Mamosta Tewfîq Ebdulmecîd mirovekî rewşenbîr û pir zîrek bû. Alîkariya gelek nivîskar û helbestvanên Kurd kiriye û li ser berhemên wan yên wêjeyî rawestiyaye û li wan vegeriyaye û serrast kiriye. Bi sedan karên nivîskaran di bin serpiriştiya wî de derbas bûne. Mîna hêviyên birçiya, jin û jiyan, her du karên helbestê yên helbestvana Kurd Hiyam Ebdulrehman serkirdeya PDKS'ê û ji bîlî wê jî bi dehan berhemên wêjeyî di bin destê wî re derbas bûne. Sala 2004 an li gel hin nivîskarên Kurd hevbenda nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê ava kir wek yekemîn saziya sendîkeyê ji xwedanê pînosan re û ji bo wê rastî gelek fişaran ji aliyê rejîma Sûriyê û hin aliyên din jî hat. Endamekî Encûmena Emîndarên Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyê bû sala 2006 an. Mamosta Ebdulmecîd yek ji mamosteyên ku bi hezaran keç û xortên ciwan li ser destê wî fêrî xwendinê bûne di astên seretayî, amadeyî, navendî û kulîjan de û yek ji kesên xwedî rol û bandor bû li Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Mamosta Tewfîq ji dayikbûyê sala 1952 an e ji gundê Evgîra ye ji malbata Eko ji xelkên bajarê Qamişlo ye, mala wî li avahiyên Endizyaran e, her wiha ji hoza Qeregêçî ye. Ebdulmecîd ji sazînerên Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ye, xwedî bawernameya macistêr di ragihandinê de ye. Beriya niha nêzîkî çar salan berpirsê rojnameya Dengê Kurd ku niha bi rojnameya Kurdistan tê naskirin bûye. Cîgirê serokê sernivîserên Pênosa Nû û endamê rawêjkariya wê bû. Bi sedan gotarên wî bi zimanên erebî û kurdî hene, di malper û rojnamevanên kurdî de hatine belavkirin. Bêtirî 40 salî xebat di ber doza Kurdî de kiriye û di berdewamiya kar de jiyana xwe ji miletê xwe û rêbaza Kurdîniyê re terxan kiribû. Herdem di gotar û nivîsên xwe de dinivîsî, Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî tu caran Serok Mesûd wekû Serokê Herêma Kurdistanê bi tenê pesend nedikir û digot, Paşeroja Kurdistana yekparçe dê li ser destê Serok Barzanî be, baweriya wî pir bi rêbaza Barzanî dihat. Serkirda Ebdulmecîd bavê Nîroda di gera nihan de ya konfrasê PDKS'ê endamtiya Komîteya Navendî bi dest xistibû. Piştî konfrasê dihan bûye endamê rawêjkariya PDKS'ê. Berî ji Qamişlo derkeve rastî gef û fişareke din hatibû. Lewra bê çar ma ku ji bajarê Qamişlo dûr bikeve û berê xwe bide Îstanbulê ku li gel malbata xwe li wir dijî. Tevî ku Xwedê jê razî mamosta Tewfîq Ebdulmecîd bawernameya macestêr wergirtibû, lê bi hêvî bû ku doktora bi dest bîne. Hêvî dikir ku ber hemû karên xwe yên li ser dirêjahiya temenê xwe yê wêjeyî çap bike, lê destê qederê dirêjtir bû û ev mirovê hêmen û dilpak û wefadar ji nav me bir. Nûçeya koçkirina mamosta Tewfîq Ebdulmecîd dilê piraniya Kurdên Rojavayê Kurdistanê xemgîn kir û şikand. Bi taybet hevalên wî ji endam, kadir û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û dost û hevalên wî ji rewşenbîran û rûberekî berfireh di torên civakî de cihê xwe girtiye û hatiya belavkirin ku her kesekî tê de behsa rewiştên wî yê kurdînî û wêjeyî dikir. Bi barkirina mamosta Tewfîq Ebdulmecîd, kesayeta niştimanî û welatparêz, rewşenbîr, Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê yek ji kesayetên herî navdar û xebatkar ji dest çû. Lê bi kar û xebat û rastiya xwe dê bavê Nîroda di dilê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê bi giştî herdem sax bimîne. Li Kampa Domîz ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê Rêxistina PDKS'ê semînareke siyasî ji kadir û endamên xwe re pêşkêş kir. Bi beşdariya kadir û endamên Rêxistina Kampa Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha berpirsên Rêxistina PDKS'ê li Kampa Domîz, Doktor Ebdulhekîm Beşar, berpirsê Rêxistina Herêma Kurdistanê ya PDKS'ê semînareke siyasî doh li Kampa Domîz pêşkêş kir. Di semînarê de endamê Polîtbîroya PDKS'ê Doktor Ebdulhekîm Beşar bi hûrgulî li ser rewşa siyasî li Kurdistana Sûriyê bi taybet û Sûriyê bi giştî rawestiya û şirove kir. Di semînarê de gelek nerîn û pirsên ji aliyê kadrên PDKS'ê ve hatin kirin û ji aliyê Beşar ve hatin bersivdan û gengeşeyek li ser wan hat kirin û semînar di encamê de dewlemendtir bû. Bi destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, şepêleke derbiderî û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Çalakvan û rewşenbîrên Kurd dibêjin, metirsiya valakirina Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Ji dema ku PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û berdewam pîlan û ecendeyên welatên dagîrkerên Kurdistanê cî bi cî dike û pîlana herî metirsîdar li ser Rojavayê Kurdistanê guhertina demografiya deverên Kurdî ye. PYD bi ferzkirina leşkeriya neçar li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê karî pîlanên welatên dagirkerên Kurdistanê cî bi cî bike û şepêleke penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û çendîn dever ji Kurdên resen hatine valakirin, bi taybetî nifşê welatparêz û karker û rewşenbîr û tevî cîbicîkirina pîlanan Kurdên Rojavayê Kurdistanê rûşd bûn li ser manê li ser xaka welat. Di berdewamiya cîbicîkirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê, PYD dest bi guhertin û jinavbirina sîstemê xwendinê kir. Rêbazên xwe yên îdeolojkirî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin û ev çend bû cihê nerazîbûnê li cem tevahiya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber rêbazên PYD yên xwendinê perwerdekirina nifşekî ye ji bo cîbicîkirina pîlanên Qendîl û herî dawî jî û li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, PYD biryarên hovane li dijî xwendinê derkirin û astengî li pêşiya destpêkirina xwendinê dirust kir û bi zorê berê şagirtên Kurd dide dibistanên xwe yên îdeolojkirî bi siyaset û meremên PYD'ê. Çalakvana sivîl Şems Enter ji bo ARK'ê got ku eger PYD di siyaseta xwe berdewam be û rewşa xwendinê bi vî awayî berdewam bike, metirsiyek mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku ji xelkê xwe yê resen vala bibe. Ji ber Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşeroja zarokên xwe berê xwe didine welatên herêmî û Ewropa. Ji aliyê xwe ve Doktor Ferîd Se'dûn, akademînas û mamoste li Zanîngeha Firatê, di çarçoveya beşdariyê di bernama civat de eşkere kir ku li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê, şepêla derbederiyê û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û di dema niha de gelek malbat berê xwe dane Şama paytexta Sûriyê ji bo xwendina zarokên xwe. Doktor Ferîd Sadûn got jî, got pêşerojê de nifşekî dûr ji zanistê wê li Rojavayê Kurdistanê dirûst bibe û di dema 15 salên bê de pizîşk, endezyar, mamoste û rewşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin. Her li Rojavayê Kurdistanê, PYD û rêveberiya xwe ya sepandî derfet dane bi sedan ciwanên ji Erebê Xumir da ku di dezgehên xwe de bi kar bîne. Yekîtiya Demokratîk, PYD, û rêveberiya wê ya ferzkirî li Rojavayê Kurdistanê derfet da bi sedan ji ciwanên Erebê Xemar ji her du regezan ku tê naskirin bi kembera Erebî li Rojavayê Kurdistanê ji bo kar di dezgehên wan yên sivîl û yên ewlehiyê de bikin. Ji derekî taybet tekez kir ku gundên dagîrkerên Erebên Xemar û ji ber asankariyên berçav yên ji aliyê rêveberiya PYD'ê ya ferzkirî ji wan re tên kirin, ji aliyê karê wan yê rojane, ji kar û bazirganiyê niha pêşketineke baş di avakirin û geşepêdanê de li wê deverê rû dide. Li Rojavayê Kurdistanê jî nêzîkî 42 gundên Erebên Xemer hene yên ku rejîma Be'es ew anîn û wan di nav xaka Kurdan de bi cih kirin û tevî derbasbûna bêhtir ji şeş salan li ser wergirtina PYD'ê ji rêveberiya wê di deverê de ji destrejîmê li gor rêkeftinên ku di navbera her du aliyan de di bin mêzan de hatibûn kirin, ta niha hîn PYD'ê bi tu gavan ranebûye ji bo vegerandina wê xakê ji xwedanên wê yên resen re û berovajî wê yekê bi asankariyên berfireh radibe ji bo ku bêhtir cihê xwe li wê deverê bigirin. Ew yek tê hevdemî koçberiya rêjeyeke mezin ji malbatên Kurdan ji ber rewşa jiyanê ya asteng di sîbera rêveberiya PYD'ê ya ku ciwanên Kurd bi behaneya leşkeriya xwe ya neçarî di revîne û wan beşdarî şerên xwe yên dervey Kurdistana Sûriyê dike û li gor hejmarên ne eşkerekirî ta niha 15,000 ciwanên Kurd di şerên PYD'ê de ji bo deverên Ereba li Sûriyê bûne qurbanî. Berdevkê bi navê Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan li Urdunê Mihemed El Hewarî ragihand ku komîsyonê deriyê pêşwazîkirina daxwazên vegera penaberên Sûriyê bo welatê wan tanha venekiriye. Di kongreyekî rojnamevanî de El Hewarî ji rojnamevanan re tekez kir ku komîsyon dibîne ku berî vegera penaberan ji Sûriyê re pêwîst e rewşeke guncaw ji wan re were dabînkirin û hemî Kelemên li pêşî li pêş vegerê werin rakirin da ku silametî û rûmeta wan were parastin. El Hewarî serbar kir ku di vê dosyeyê de biryara siyasî ew ya sereke ye û cihê giringiyê ye û komîsyon aliyeke piştevaniya rewşên mirovî û mafên penaberan dike û destwerdanê di dosyeyên siyasî de nake. Şopînerên me hêja berî ku em bultena xwe bi dawî bînin, dubare em ê sernûçeyan bêne bîra we. Li Îstanbulê û di encama krîza dil de mamoste û medyakar û xebatkarê Kurd Tewfîq Ebdulmecîd, endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye koça dawî kir. Li Rojavayê Kurdistanê şepêleke derbiderî û penaberiyê dest pê kiriye û çalakvan û rewşenbîrên Kurd dibêjin metirsiya valakirina Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Her wiha Rêveberiya PYD'ê derfetê dide bi sedan ciwanên ji Erebê Xumir da ku dezgehên wê de kar bikin. Her şad û bextewer bin.